De nebe sîretê ejdadî çi kir? Zêr û zîwer dikirim cerbê qulûber haşa husn û sir zatî nebe. Dil yek e, dê eşq yek bit aşiqan yek yar bes. Qible dê yek bit qulûban dilberek dildar bes. Dil yek e. Wê demê lazim e eşq jî yek be. Bi rastî pir felsefîk e, pir exlaqî ye. Dil yek e. Yanî her kes her kesek dilekî wî heye, ser dilekî re me nîne. Her yek ji me dilekî me heye. Wê demê lazim e eşq jî yek be. Dil yek be, du eşq, sê eşq, çar eşq nabin. Wê demê lazim e eşq jî yek be. Aşiqan yek yar bes. Ji bo her aşiqî, her kesî yarek bes e. Tamam heyra wisa lê ka tu, tu, ka tu çi dikî yanî? Lazim e li cem te cewherek hebe. Got nebe behsa wan neke. Yanî ku basîret nebe nabe. Divê li cem te ew hêz hebe, ew qabiliyet li cem te bi xwe hebe. Yekî wisa nî heywanê tenê jî kûvî nîne. Ne ciyê heywanê kûvî ye. Ê baş ew ê toleyê te çi bike? Ne lazim e nêçîr hebe heya ku toleyê te biçe tu tiştekî ji toleyê xwe bixwazî heta ku pêk bîne. Ev jî mirov dikare bêje dewama dewama nîvmalika ya pêşî ye. Seyd û nêçîr ku nebe toleyê seyadê çi kir? Nikare tiştekî jî bike. Yanî xaleke pir girîng e. Ew hêz li te re hebe, ew derfet li cem te hebe, ev ji bo her tiştî wisa ye. Yanî ku di cewherê însan bi xwe de tiştek nebe, kiryar bi xwe bi xwe peyda nabe, pêk naye. Yanî îhtîyac bi jîrbûn û qabiliyet, qabiliyetê heye. Û mirov dikare bi awayekî pir berfireh gelek mînakên din jî bide. Balê dikişîne ser pêdiviya bi jîrî, huner û berhemdariyê, her wisa ser ked û xebat û kêferatê û û ev û dijberiya di vir de dijberiya teraliyê jî derdikeve ya tiraliyê. Yanî lazim e tiştek bi te re hebe, lazim e tu xwediyê cewher bî. Hey xwe mala xwe de dirêj bikî tiştek pêk nayê, çênabe. Hebe jî lê bê eserek, bê tesîr, bê jîrî, bê pisporî, bê qabiliyet safî neh nînin. Yanî safî nabe, pêk nayê. Di vir de yanî taleb û daxwazî, cehd û kêfaret têra her tiştî nake.